baharından sonra Türkiye'nin bütün Orta Doğu politikası ve özellikle Suriye politikası yanlıştı. Di şoreşa gowek bihara Ereban jî tê zanîn, Şu di an polîtîkaya Tirkiyeyê ji serî heta binî xeletî hebû. Îro em dibînin gov tamamen polîtîkaya wê ya Sûriyê jî têk çû. ve bunu Ji xwe ev yekcaliyê cîgirê Serokkozîrê Tirkiyê, Numan Kurtulmuş û gelekan ve hatiye eşkere kirin. Gelo niha çi dike? Niha jî xeletiyekê bi xeletiyekê pîne dike. Ev yek jî xelet e. Mixabin PKK jî, PYD jî, siyaseta rojhilata navîn bi şaşî xwendine. Îro em dibînin got polîtîkaya PYD jî ya PKK jî têk çû. Wanat got qeytê korîdoreke Kurdan çêbkin heta behra spî. û wê Amerîka jî piştevaniya wan bike. Lê hate dîtin got ev yek nemeşiya. Di roja îro de divê got Tirkiye polîtîkaya xwe ya Kurdan piştrast bike û li hemberî vê yekê jî divê PKK, PYD, HDP, PDK, YNK bi kurtasî hemû beşên siyaseta Kurdî polîtîkayên xwe yên Sûrî û rojhilata navîn dîzayn bikin û ji nû ve siyaseteke rasterast biafirînin. Ez bi vê yekê bawerim got Sûriyeke demokratîk de divê Kurd li Cezîrê li Qamişlo bi gerantiya mafê xwe yên demokratîk ji xwe re pergalekê ava bikin û mafê xwe jî misoger bikin. Li Tirkiyê jî divê got şerê çekdarî bêrawestandin û tekoşîn bi siyasetê bêkirin. Çareseriya van hemû pirsan biya min ev e. Heke got di mesela şer de israr bêkirin û Kurd ji xwe re xeyalan bibînin, ev tenê dê Kul û keserên Kurdan û Türkan zêde bike. Dê Kurd jî û Türk jî ji vê yekê xisarê bibînin. siyasi hak ve hukuklarının garanti altına